Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin Stada 12 Adarê cihê festîvalê û zanyariyên dawî ji wê deverê bigirin. Nûçegihana me Novîn El Elî tevlî bultena me dibe. Novîn dema te xweş be, tu bikaribe me û temaşevanan hem bi riya zanyariyan hem jî bi riya dîmenan têxe atmosfera festîvalê de. Belê Ehmed silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ez niha li stadyoma 12 Adarê ya bajarê Qamişlo me. Îro di danê sibeha de di saet heştê sibeha de festîvala genim ya yekem ya salane bi sponseriya Navenda Lêkolîn û Zanistên Çandiniyê li yarîgeha 12 Adarê ya bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Armanc vê festîvalê ew e ku belgekirina berhema genim bi tevahiya berhemên ê çandiniyê de bide belgekirin, bide destnîşankirin û her wiha berhema genim bê çi sûd jê tê wergirtin, bê çi qisme ro dikare heya çi astê sûdê jê werbikire. Ji xwe eger hevkarê min ê kamervan bi min re alîkar be, ev jî dîmenê rasterast in niha ji festîvala genim ya yekem ya salane ku tên lidarxistin. Bi rastî dîmen ciwanên ji genim Li ser wekî hunera destan pê hatine çêkirin li vê derê gerdenî li vê derê genim mero dikare bi xemla mala xwe ve girê de li vê derî jî xwarinên filiklorî yên cejnan hene mîna kulîçeyan li vê derê jî şambirok hene li wê derê jî genim wekî berhemekî sereke ku pêşengeh pê tê xuyanîkirin heye yanî armanc jê çi ye ew e ku heya çi qasî mero dikare bi awayekî rasterast ji berhema genim sûdê werbigire. Ji xwe îro di danê sibehan de gelek xwarinên kevneşopiyên folklorî yê ku ji genim têne çêkirin mîna kolîçeyan, mîna danûk, mîna çêkirina nanê sêlê, nanê tenûrê her wiha gelek xwarinên gelêrî yê ku ji destê dayikan tên çêkirin îro di vê pêşengehê de her wiha Dikarin bêjin festîvalê de hatin çêkirin. Ji xwe ji derveyî atmosfera festîvalê yanî gelek serdan lê tên kirin ji aliyê saziyên civaka sivîl ve û her wiha saziyên din yên yên Rojavayê Kurdistanê bi taybet ên civakî û xizmetguzarî. Ji xwe Zanîngeha Rojava jî beşek ji jê bû ku di aliyê xwe yê çandê, di aliyê endizyariya xwe yê çandiniyê de di nava vê festîvalê de beşdar bû. Li kêlek wêna gelek berhemên din yên folklorî li gel genim ku wekî genim yan jî wekî çanda kurdî tê naskirin hem di aliyê cil û bergan de hem di aliyê şal û şapikan de ger hevkarê min kamervan bi min re alîkar be ev jî dîmenê rasterast in ji folklorê kurdî li gel berhema genim ya çandiniyê hatine darvekirin ji xwe gelek berhemên bedew jî tê de hatine çêkirin ser destên dayika. Niha dixwazim bi awayekî rasterast peyamên hin beşdaran yên ku beşdarî vê festîvalê bûne bigirim çima beşdarî vê festîvalê bûne û her wiha peyam û armanca wan jî çi ne da ku destê besmaya xwe li nava vê festîvalê de bihêlin jî niha li gel min birêz ew jî xwendekareke zanîngeha Rojava ye di beşê endizyariya çandinê de wekî mamoste tê nasîn. Min dixwest ez peyama wê nabigirim. Dema te baş be gelek spas dikim min ser vê derfetê ku tu îro beşdarî birûtenameya nûçeyan bûyî. Ez dixwazim peyama te bigirim tu çima beşdarî vê festîvalê bû? Armanjê çi bû? Bi rastî em wekî zanîngeh em gelek projeya rabûn. Me dixwest em va projeyên xwe yê ji aliyê genim ji aliyê çandiniyê em beşdarî milet bikin. Fe bi îro em sê projeya derbas bûn bi rastî. Me dixwest bes destpêkê de em bes siya derbas kin. Yek jê alavê ên çandiniyê bi sûretekî biçûk li cem me hebû me anî me beşdar kir. Li tehcîna genim. Tehcîna du sinfê genim li cem me hebû, genimê Şamî û Misrî. Ew ji bo em zanibin yanî miqawema wê naş avê re. A sisiya cûreyên nexweş e, nexweşê ku li genim dixin. Evana ji me anîbûn, me beşdar kirin. Bes em sê projeya tenê vê demê derbas bû û. Tu kêfxweş î tu îro beşdarî vê festîvalê bûye? Em gelkî kêfxweş in, bi hêvî ne demên bê jî em beşdarî festîvalên wilo bibin ku pêşeroja me baş be. Belê gelek spas dikim. Niha dixwazim Ehmed ez peyama dayikekê jî bigirim. Ji xwe bi cil û bergê xwe yê kurdî xwe xwe xemilandiye li gel berhema genim. Dixwazim jê nas bikim bê çima beşdarî festîvalê bûye, çi di festîvalê de ji me re amade kiriye. Yadê dema te baş be. Dem xweş ser çava ehl û sehla. Yadê te çi ji me re amade kiriye di nava vê festîvalê de? Te çi hazir kiriye? Te çi re xistî ser tawleya xwe? Bi rastî wek me em tiştê me hazir kiriye xwarinê berê ne. Kulîçe ne, ev şamborek in. Tiştê berê çêdibin. Pelê mêwa bi birxulê em çêdikin. Wek pîr û kalê me berê çêdikirin. Û karê dista jî ê giş ji genim me çêkiriye û hazir kiriye. Tu kêfxweşî tevlî vê festîvalê bûye. Armanca te jê çi ye? Ez gelekî kêfxweş im ku ev festîvala hanê çêbûye. Bi rastî ji ber festîvala yekem e a genim û wek bajarê me yanî genim tiştekî esasî ye bi rastî em dixwazin tim ev festîval çêbibin û ne û berdewam bin yanî ji hevdu qut nebin. Ji ber firsetek ji me re jî ku em jî va jinê xweşik bibînin û ev karê wayî desta ê ku ev festîval pê xemilandine û serkeftinê ji bo we dixwazin. Yadê tu berhema genim nêzî dayikê Kurda dibîne? Ez nêzî Kurda dibînim ji ber girêdayê bi çanda me, çanda deverê. Her tiştê me yê anha ku me erd kiriye hemû girêdayê bi çanda me. Belê gelek spas dikim. Spas xweş ser çavê. Belê Ehmed bi vî awayî bû ji xwe ev yekem festîvala genim e li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Qamişlo tê lidarxistin ji xwe genim li herêmê wekî zêrê zer tê nasîn ji xwe yanî gelek bav û kalên me bi erda xwe ve di zeviyên xwe de dema ku diçînin zêde bala xwe dikişînin ser genim ji ber ku genim berhemekî sereke ye di jiyana mirovan de yanî gelek tişt û kel û pelên jiyanê jê çêdibin weke ku me anî ser ziman di nav de nan di nav de xwarinên filiklorî di nav de yanî wekî bedewiyekê dide kevneşopiyên Kurdan. Gelek spas nûçegehna me Novîn El Elî ji Mihracana Genim ya salane ya yekemîn dawî zanyarî bi me re parve kirin gelek spas bo te.